Hevrê nêja sibe kabîneya nû ya hikûmeta demkiya Sûriyê tê ragihandin, 22 wezîr in, hinek deste hinek wezaretên berê hilweşandine, şûna wan deste danîne. Di van 22 wezaretan de du Kurd jî dê posta wezîrî werbigirin, lê kî ne çi nin ew ê carê kes nizane heta ku sibe bê ragihandin. Kurd beşdar nînin weke nûnerê Kurdan kes tê de beşdar nîne. Ne ENKS ne jî PYD danûstandin li gel wan nehatiye girtin û ew jî beşdar nabin. Em ê ser vê mijarê bisekinin birêz Neşet Zaza Serokê Encumena Xwecihî yên ENKS'ê li Dortmunda Almanya li gel me ye. Kek Neşet bi xwe li Cizîrê dimîne lê niha li serdanekê li Almanya ye. Kek Neşet dema baş. Silav û rêz bo hemî bînerên we. Gelek spas. Kabîneya hikûmeta Sûriyê sibe li Şamê tê ragihandin. Çima ENKS di rêûresmên ragihandina hikûmetê de ku hatibû vexwendin jî beşdarî nekiriye? Rastî jî wekî we da diyarkirin li ser zimanê berdevkê Encûmena Niştîmanî Kurd, ême bi nisbet ji me re heta roja îro tu danûstandin ji hêla hikûmeta nû bi me re nebûne. Ez dibêjim ev ne cara ewil e jî we gotî Encûmena Niştîmanî Kurd helwesta xwe didê diyarkirin li ser kiryarên ya jî we gotî li ser hişmendiya ku ev rejîma aniha desthilata nû ya ku pê dişê. Yekem car Encûmena Niştîmanî Kurd helwesta xwe da diyarkirin wextê ku ew bi navê wî kongrê ku wa ji xwe re dayî hev xelkekî kom kirin bi navê kongerekî hingî wî şexî jî encûmenê got êm em tê de ne beşdar in wekî tevgera siyasî kurdî û min nehatibûne vexwendin jî. Duwem car wextê ku ragihandina destûrî bo çêkirina destûrekî demkî ya jî wekû destûrekî li pêş ji bo meseleyên hikûmeta ya ku anha were destnîşankirin. Siyem tişt eva ku anha îro dibe wekî hikûmetekî bi nav û nîşan dixwazin birêve bibin li ser mijaran pênc salan. Bo wê jî Encûmena Niştîmanî Kurd her gavekê ku nekeve xizmeta xelk û xaka me de dê ne beşdar bin, em nabin şahidin zûr li ser vê hikûmeta ku anha ji ber em dibînin ev hikûmeta anha ku ya ku were bi nav û nîşan kirin kesekî Kurd tê de nîne eger tê de jî hebin ew kesayetiyên ku wekî berî niha rejîmê ji xwe re bi dest danîn eger Umer Osê bû ya jî Perwîn bûn yanî ev kesayetiyên ku bêhtir we gotî nêzîkî hişmendiyan va xelkê a nake ya jî we gotî dûrî mijara Kurdayetiyê û xwestek û daxwazê Kurda ji 57 ta niha. Li ser wê jî tekez dikin ême em neçin hazir bibin li yek karê ha nake eger tevgera siyasî xwestekên wê nake daxwazên miletê me li ser xaka xwe dîrokî wekî miletekî weke duwem netew hazir nebê di vê de û mafê miletê Kurd di destûra Sûriya nû de were çespandin. Kek Neşet eger ji bo gotûbêjan bo ragandina hikûmeta demkî kabîneyê eger banî we bikirana weke ENKS bo gotûbêjan hûn ê biçiyana bi bê Ez dibêjim mewdû ne ez dibêjim ev mijar ne girêdaye tenê dan û yanî ji bo meselên gotûbêjê ev mijar girêdaye bi ser xwestek û daxwazê miletê me ve. Bo wê jî tenê mijarek bibên ji bo dan yanî danûstandinekî cuda cuda ez dibêjim Berpirsên Encûmena Niştîmanî Kurd li vir li deraha nake rûniştinî bi va kesayetiya her li Şamê kirin da, yanî gotûbêjek çêbû li ser asta kesayetî ne li ser asta tevgera siyasî ya jî wek gotî li ser asta partiyên siyasî. Li ser wê jî a niha jî Encûmena Niştîmanî Kurd hatiye vexwendin. Lê vexwendin ne wek gotî bi sîfa wê siyasî wekî encûmen na. Hin kesayetiyên ku li ser encûmenê ve ne ya jî wek gotî piley bilind in di hundirê encûmenê de hatine xwestin bi taybet Doktor Hekîm yanî hatiye xwestin lê Biryara encûmenê ew e em hazir nabin ji ber ême em tevgerekî xwestek û daxwazê miletê xwe temsîl dikin. Li ser wê jî nebûna me li Şamê li ser vê ava bû. Baş e, dibêjin du Kurd hene di kabînê de. Hîç zanyariyê we ser her du kesan hene ku kî ne, çi nin? Heqîqet heta niha tu zanatiyê me li ser nînin ew kesayetiyên ku di vê kabîna ha de beşdar bin lê kesayetiyên ku beşdar jî bibin dê bêguman nêzîkî vê rejîma ha bin. Min amaje jî pê kir berî niha rejîmê jî kesayetînî bi navên Kurda hazir dikirin di kabînên xwe de eger di parleman de bana ya jî li vir li derahanak ya jî wekî miftî bi kar danîn. Ev hebû we gotî di wextê rejîmê de jî aniha jî eynî xuya ye we gotî ev sîstema hanakê berdewam e. Tenê nav hatin guhertin, rejîm çû lê xelkekî dî li dewsa wî nake rûnişt, hişmendî her ew ew e. Ev xelkê ha nake, diyar e tenê gotinên xweş dibêjin, dixwazin we gotî va zilhêzên mezin ya jî va dewletên biyanîn ê ku îro roj me'nî ne bi melefê Sûrî wa bi qenaet bidin. Da bi kême înfîtahek li ser wa çêbibe, alîkarî bi wa re bibe heta cih bigirin. Lê di baxweriya me de ev kesayetiya hanakê eger hatin û cih bigirin dê helwesta wanakê ji a rejîma bertir jî pîstir û xerabtir bê. Heta niha êm em wekî encûmen em hes nakin ku bibe qetî'a di nav me wa de ya jî we gotî em biçin bibin opozîsyon ji niha de. Na. Ême em hewl didin ku em li ser wê kar bikin, bi rastî jî rêkê vekin ku ev xelkê hanakê li xwe vegerê û bi Sûriyekî nû ava bibe, hemî kesayetiyên Sûrî bi hemî pêkhatiyên xwe ve cih bigirin di Sûriya nû de. Lê eger bi vî rengê hanakê bin, ême helwesta me diyar e, em xwediyê em pirsa xwe temsîl dikin, di nav xelkê xwe de ne, li ser xaka xwe ne, helwesta me wê li ser wê asta hanakê dê ava. Kek Neşet, helwesta we dê çi be? Binêre, meselen niha piştî ku Ehmed Şer hate ser hikûmetê, Bi taybetî piştî ku rêketin di navbera Mezlûm Ebdî û Ehmed Şer de hate îmzekirin, sê gavên gele bingehîn hatine avêtin ji bo ku desthilata niha ya Sûriyê qahîm bibe. Destûra demkî hate ragihandin bi bê Kurdan. Encûmena Ewlekariya Niştimanî hate ragihandin bi bê Kurdan. Niha jî kabîne hatiye ragihandin bi bê gotûbêjkirinê gel Kurdan. Çima wisa ne? Yanî çima Kurd hatine goşegîrkirin? Hîç gotûbêj navbera we we û wana de hene yan na? Çi encameke ye? Bo çi qet bibê gotûbêj li gel we ev tiştana dibin? Ez dibêjim li ser du tişta ava dibe ya jî we gotî ev xelkê hayî got diçin vê riyê bi xwe digirin ava li ser du tişta ava dibe yek jê helwesta Tirkiye ye we gotî bi zelalîn dibêjin diyar e Tirkiye fişarek gelek xurt li ser vê desthilata nû dike û Tirkiye jî we gotî le'bekî we gotî sereke ye di hundirê Sûriye de. Li ser wê jî Tirkiye muesir e di emeliya siyasî Sûrî de. Heta niha belkî ew dexta fişara ku Tirkiye dike nahêle ku ev hikûmet nêzîkî pirsa Kurd bibe bi wî şêwayê ku tê xwestin. Di dom hişmendiyan va kesê ha jî muzawedatên wan li ser urûbiyetê wekî wê wekî rejîma bertir da bidê xuyakirin ya jî were qebûlkirin di nav xelkê xwe de ew ê ku anha îro roj piştevan in jê re Ew jî we gotî dixwaze pirsa Kurd piştguh bike. Li ser va her du mijara ez dibêjim hinekî dûrî hemî pêkhatiya tevê we gotîn pêkhatiyên dî jî nehatine tehmîşkirin. Li ser vê em dibêjin ev her du mijar sereke ne bi nisbet ji vê hikûmeta ne. Ama a dî ya ku te gotî bi nisbet tiştê ku di nav wa û mezlûm de çê kek mezlûm de çêbû em dibêjin ew e ne rêkeftinekî siyasî ye rêkeftinekî leşkerî ye girêdayên bi sazkirinan va leşkerê hayî ser erdê ve. Kek Mazlûm jî dibêje li ser astekî siyasî in û tevgera siyasî kurdî bi her du beşê xwe ve eger PYD be û eger wek gotî Encûmena Niştîmanî Kurd be ya jî PYNK'ên partiyên ser ve ya jî partiyên ku li derveyî her du îtarê ha neke hemî jî bi yek zimanî dibêjin dê helwestekî kurdî zelal hebe, dê rûyekî siyasî yan dîtinekî siyasî kurdî kurdî hebe, nêzîk û ne dûr ew roj ew Dîtina hanakê wê pêşkêşî xelkê me bê, bibêjin em li ser vê yek do dîtina me ji bo Sûriya bi giştî çi ye, dîtina me ji bo xwestek û daxwazên Kurda çi ne, dîtina me ji bo va pêkhatiya nake jî hebûna wan nake di desthilata bê de wê çi şeklî bin, yanî ru'yekî siyasî kamil şamil wekî carna ereb dibêjin li ser wê ew ê bine nûnerê Pirsa miletê Kurd di xwestek û daxwazê wan nake. Ema ev tiştên ku dî cuda cuda li vir li deraha çêbûne, ew e nabin rêgir li pêşiya tevgera siyasî Kurdî û xwestek û daxwazê wan e. Baş e. Kek Neşet, sebaret bi daxwazên Kurdan, tevgera siyasiya Kurd, bi taybetî her du aliyê sereke, ENKS û PYD, li ser hemû tiştî hûn rê ketine ku bikaribin bi yek deng û bi yek lîsta daxwazan biçine Şamê? Bêguman em li ser hemî tiştî teqrîben me lev kiriye xelas bûye tenê me yê emze kirin. Tenê kêşek çêbûye ew kêşe jî girêdayî ye we gotî partiyên ê ku îro roj berê bi ser PYD'ê ve bûn dihatin wekî naskirina bû nîşankirin PYNK'ê her wiha jî partiyên li derveyî her du îtara helwest ya jî destpêşxerîk heye ku ev partiya hanake jî bibin şirîk Hemî jî bi yek dengê, bi yek rengê bibin şirîkê vê dîtina hayî siyasî û ew dîtina hayî siyasî saz bibe û em re bigihînin bi şêwayekî fermî bigihînin ragihandina ze giştî xelkê me çavê ewa got çaverêyî wê ye li ser wê jî paşî wê re şandek wê dê çê bê çê Şamê danûstandina li ser mafê kurdî dike. Lê ez tekez dikim ew dîtina siyasî teqrîben bi dawî hatiye eger li vir li diraha nake nerînî baştir hebin ku mirov dikaribe lê îdafe bike li ser wê destpêşxeriya ku Encûmena Niştîmanî Kurd an hat dike ku partiyên dî siyasî jî ê li dervey her du îtara jî û gotî li dervey vê rêkeftina hemane ew jî bibin şirîk paşî wê re wê hemî jî xelkê me dilşad û bextewar bibe ji bo ev tevgera hanake her li Şamê danûstandinê xwe yê siyasî bike li ser xwestek û mafê miletê Kurd. Baş e. Li sebaret bi yekrêzî û hevdengiya we û PYD'ê him di axaftinên ENKS'ê de him jî yên PYD'ê de paradoksek heye. Meselen. Komîteyeke amadekar ji bo Kongreya Neteweyî hatiye avakirin lê ENKS tê de beşdar nîne. Bi daxwaza Kongreya Neteweyî ya Rojavayê Kurdistanê tê kirin, ENKS li gel vê yekê nîne. Hûn dikarin bo temaşevanan bêjin sedem çi ye, bo çi hûn komîtê de amade nînin û bo çi tercîha we ew e ku kongre pêk neyê? Me didît wekî Encûmena Niştîmanî Kurd me pê xweş bû ku bi rastî tevgera siyasî hemî bi yek alî, bi yek dengî, bi yek rengî em lev rûnin û li ser van mewdûyê anayeke gengeşe bikin. Yanî ewa ku ewa dixwest bê ku em herin kongrekî, ew kongrê hanayeke her kesek tê de beşdar bibe, neçin wek gotî dîtina siyasî radestî vê qexilkê hanayeke bikin, bikin mijarekî vekirî em bibêjin ber her kesek gengeşeyê li ser wê bike. Di dinyayê temamî de tevgerên siyasî ya jî wek gotî nûnerê Xelkê xwe tevgera siyasî ye. Ew danûstandina dikin, paşî wextê ku digihine muxracatên sereke, radestî xelkê xwe dikin, dibêjin me li ser vê nakê li ev kiriye. Lê tesewirek li cem va biraderê dî hebû û em biçin kongirekî ber ew nerîna siyasî di wî kongirî de. Aniha hin destpêşxerî hene li ser vê mijara hanayekê ji bo em çawa dikaribin wekî mexrecekî bibînin, her du teref pê razî bibin û ez bawer dikim nêzîk û ne dûr Ev mewdûya ne ke dê çareser bê, bere xelkê, dilê xelkê me rehet bibin, ji ber bi rastî jî şixulekî cidî li ser vê nake dibê û bi taybet bi piştevaniya Herêma Kurdistanê û cenabê Serok Mesûd Barzanî. Baş e. Sebaret bi rêketinê jî ya navbera we û PYD'ê de pirsyara me ew ye çima heta niha nehatiye ragihandin? Hîç mijarek heye ku cihê nakokiyê be di navbera we de ser sebaret bi vê rêketinê? Nakokiyên awa tenê ku niha wekî min nav û nîşan dikir lê ez dibêjim nêzîktirîn wextê ew nakokîkî ji nav ber herê ji ber bi rastî jî destpêşxerî hene ku ev çîroka hanakê hem ji hêliya ji hêla Ewropî û Amerîkiya be û hem ji hêla we gotî bi taybet cenabê Serok Barzanî ve bo wê jî ez dibêjim nêzîk ne dûr dê ev mesela hanakê çareserî ku wê nakê ê dîtin dilrehet bin û piştrast bin dê ev mewdûya hanakê nêzîk û ne dûr wê çareser bibê. Bele. Gelek spas dikim kek Neşet. Spas bo birêz Neşet Zaza, Serokê Encûmenên Xwecihî yên ENKS'ê ku li Dortmundê gel me bûyî. Spas dikim.